Diyar dema te xweş be. Rastî jî em dixwazin nas bikin Diyar. Rexneyên cotkaran li rêveberiya deboya genim ya bajarê Dêrikê çi heye? Ji bo nakê wana çi dibêjin? Îsal gelek gilî û gazin hene ji bo nakê ev sîstema wergirtina genim. Gelek kes ji xwe em nas dikin cotkarê me bi emir mezin in, temenê wan mezin in. Ji telefon û teknîkê fêm nakin. Ji bo vê yekê gelo li gorî dilê wan ev genim têne radestkirin êdî di navbera wan û rêveberiya deboyan genim de kerem bik weşan bateyî. Bela rast dem baş te re hemû temaşevanên Ronahî TV re. Rastî jî gelek cotkar niha paş min aciz bûn qeherîn dixwestin biaxivin û dîsa aciz bûn got ve em ê herin. Ha belê te paş min diyar e. Dixwestin biaxivin lê dibêje em ê herin rastî jî ez çiqas ji te re behsa gilî û gazinê wa bikim xilas nabe. Em her gilî û gazinên felaha cotkaran hene a rast. Xwe rastî jî par tu em bêjin zîraet tune bû, tu mewsim tune bû, hişkesalî bû, tu berhem neyê avî û neyê seqî û neyê behlî tune bû. Lê îsa rastî jî xêr û bêre Xwedê hebû lê ev hine biryar derdikevin, hine sîstem derdikevin li gorî ku cotkar dibêjin her tişt bin guhê hevdu de ne û tu xêra we tê de nehiştî a rast. Îro niha li vir rastî jî min hevseroka Saziya Mîrayê li bajarê Dêrikê, Ew cotkarê han em dixwazin biaxivin xwe bi vê armancê em yanî kamîra me li Rojavayê Kurdistanê ji bona kê rexneyên gel e. Yanî ew cotkarên ku nerazî ye çi peyamê çi pêşniyar ba wa heye bera biaxivin. Tu dikarî nerîna wa bigire. Belê Aras, min dixwest ez peyama wî bigirim bi we re bo temaşevanên hêjar ez parva bikim. Lê rastî jî got ez aciz bûm ez qeherî me çima kaxezê min Nayê meşandin ev çend roj ez li bi derê kaxezê min nayê meşandin. Îja rastî min qederkî da sekinandin jî ji got da ku em tevlî bibin ez peyama wî bigirim. Lê ez bo ji min re got hûn exirîn ve ez ê herim. Ez ê bi derê peyamekî bigirim. A rast min got heta rastî vi derê min hevseroka saziya mî re jî li xwe xwe amade kiriye û gel û cotkar jî vi derê hazir ez ê peyama her du aliya bigirim rastî jî him sazî çi dibijin him cotkar çi dibijin. Ez ê ewilî berê xwe bidim gel. Xalê tu bi xêr hatî. Em we sipas dikin ev derfeto da me. Yanî çi giliyê we hene, çi gazinê we hene? Sîstema îsal ya genim çawa ye? Tu jî bi xêr hatiye, bi xêr hatina hewa dikin teban. Xwedê me jî dexlê xwe çinîne, ev belkî 20 roje me çinîn û dora me jî 12 heyva heşta ye. Vê ca me jî muhawele kir ino ev belkî dora me dora me piçkî pêş de werê. Ewa camê ra ser me nasê dora me piçkî pêş de anîn. Çardê heyvê anîne pêncê heyva heşta. Welê jî dûr e, dexlê me li çolê ye û bêxweyî ye li wa erda. Me got belkî istisna hebin piçekî dora me pêş de bînin. Xwedê em diçin û tên ev sê çar roj em diçin û tên ti mecal nîne û ti kes alem radike rastî gelek radikin istisna dibijin me me anîne hene istisna hene û alem radike rastî. Yanî em xwe zanin cîranê me bi xwe istisna anîne tanişta min de istisna aniye dora wî 25 heyvê bî. Istisna te gava tîne ser çi esasê tîne? Wallah em ser çi esasê tîne em nizanin. Hûn dorê didin wa û diçin dexlê xwe radikin û dibin. Ser çi esasî bê, çi terîqê dibin vê ca em nizanin. Em jî muhawele dikin me got dora me jî dûr e belkî em jî xwe piçikî pêş de bidin çolê. Dengê ji te re hatiye xesandin. Xesandin dora min pêncî heyva heşta. Pêncî heyva heşta. E. Çend ton ten hene? Çend? Xwedê 600 çuwalê me hene. 600 çuwalê me hene. E. Vê ca em jî muhawele dikin me got belkî hema hê nîzîk hê dûr nebîn. Ha vê ca herê toyê ba mezkê belkî çar pênc roja mînê bin bar de. Û ev trimpêlê ha jî meselen rojê 50 dolara kiriya xwe yê bistînin. Yani enta jî nebî ji xwe enta jî nebî elhemdulillah. Tişta Xwedê dayî me elhemdulillah şikir ji Xwedê re ew jî baş e. Ê vê ca vê nêv lapê me de tirto virto bîya em nizamê çawa çê. Em serê xwe em nika deynî hîdiye em rast. Ca gazindê me jî ji zîraa ne piçkî muhawele bikin, arîkariyê va felaha re bikin, musaedê wa re bikin, barê wa sivik bikin. Niha dor te got dor hatiye xesandin. Dora te îro pêncî heyva heşt e te got hatiye xesandin. Yanî milet rastî jî cotkarê vi derê Her yekî rojek ji we re hatiye diyarkirin, hatiye xesandin. Çi mişkile heye tu bimîne pêncî heyva heşt? Ê de ka heta pêncî heyva heşt ev 20 roje min çinî jî heta pêncî heyv ev çiwal mînê ber tavê nê birizê. Ev çiwalê birizê. Hemal werê rahejî de ew çiwalê hemî biqetê bikevê erdê. De ka dîsa nê bixet kîsa de û dîsa bixe çiwala de ev dîsa mesrûfekî zêde ye niha. Ha min gazinda me ev e yanî. Hinek fela hene rastî jî niha îroyî xwe anîne, duhî xwe anîne. Em ji rast wa em wa pirs dikin meselen sîstema îsal çawa ne? Biji temam e baş e. Yanî ew peyama hatiye dayîn biji yanî zikê têra zikê birçî tune. Yanî îro ku kesê ku were felahê ku were sîstem berhemê xwe bîne bije sîstem baş e. Wîn berhemê ço pêncî heyva heştîn bije em vî sîstemê qebûl nakin. Li ser vê mijarê hûn çi dibijin? Ê walla em dijin dûr e, em dijin belkî dorê me nêzîk be. Muhawele kirin, cara ewil ji me re deh rojekê her de anî. Yanî şingî ve deh roj dî jî her de aniban, dîsa mişkile nebî, me digot dîsa 20 roj e ema Xwedê biqedîne. Ema holê gelek e yanî ji me re em ber vê tavê sax bî rehmet dê babê em ji spasa hewe dikin. Em dixwazin zîraa jî arîkariyê cotkara re bike û musaedê wan re bike û barê wan sivik bike. Saeta we jî xweş. Peyamekî bigirim. Xal heger tu jî belê eras rastî jî gelek cotkar li viderê hene rastî jî hinek dixwazin peyama xwe bînin ser ziman. Hinek dibêje ku em çiqasî biaxivin heta sibê jî tu feydê nadê û tu encamê nadê. Lewma hin dibêje em naaxivin. Ew ê kesî ku ewil li viderê cam min sekinî rastî jî ew hêrsekî mezin girtibû min dixwest ez peyama wî bigirim bi we re bi temaşevanên hêja re parve bikim. Lê rastî jî aciz bû got ez ê herim heta Careke dî ez biaxivim. Arif me peyama cotkaran girt. Ez ê vi derê peyama hevseroka saziya Mîrayê li bajarê Dêrikê birêz Leyla Smaîl peyama wê bigirim. Li ser gilî û gazinên cotkara çi dibijin, li ser sîstema îsal ya girtina genim çi dibijin. Birêz Leyla em te spas dikin ev derfet te da me tu bi xêr hatî. Yanî te dît cotkar çi dibijin. Li ser va va gilî û gazinan hûn xwedî çi çi peyamê ne? Niha destpêkê em rexnê hemî mizar'a qebûl dikin serxweş ji ber rastî zehmetîkî mezin vê minesê re dîtine. Ev sala yekemîn e ku minesetê de hatî çêkirin. Yanî zehmetîkî mezin dibînin. Zilam nê emir mezin in, ne telefonê wan hene ne tiştek. Yanî me jî zehmetî dît heta me şiware çêkirin. Niha di rojê de yanî heta 2500î 2300î me girtiye di rojê de. Niha kamil me girtî, kemiya me girtî stîlam kirî di Dêrikê de me 35000 ton me stîlam kiriye. Yanî niha sîstema ya dorê em dimeşînin, em destpêkê dorê minesê hemiyê derbas dikin û peyre nûkanê em derdikevin dorê seyara hene, em ser dorê seyara belkî qedril îmkan em bikaribin deh seyara derbas bikin. Em deh seyara derbas dikin dikevê merkezê de nûka min sîstema te wa bilind dike. Bes milet jî ji çi tirsê milet tirsê ku seyarê xwe bînê bikê dorê de û biexirê sê çar roj biexirê ew ji ber teklîfa wê naxwazin bînin bikin dorê de. Û niha gelek dor dûr jî hene. Heta çarê heyva niha jî hatiye deynandin. Dehê heyva niha jî hatiye deynandin. Rastî zehmetiyê mizarî dibînê. Bi çekî ji dorê min nesê ditirsê. Yanî heta ji me tê em jî alîkariya wa dikin û ya werê ser me jî em ê bikin înşallah. Baş e, niha rastî te jî behsê kir ku gava îro mizarî cotkara werê bimîne ji derve her şevekî rastî ser wê dikelife. Yanî sed dolar e heta 300 dolar e bi şikil yewmî li ser tê tebqandin. Mizarî ez jî bijê ti xêra berhemê me namîne. Ku em werê bi vê qasî bimîne dorê de bimîne ew ê de. Te jî niha behsê kir heta ku roja îro di van kîlan de we 35000 ton genim we îstîlam kiriye. Yanî genimê tarî û qasî her du corê ew îstîlam dikin. Cotkarê ku niha îstisnaatê we têne qebîlkirin yan têne reftandin li gorî çi esasê têne qebîlkirin? Niha îstisnaat çi terîqê têne dayîn? Îstisnaat piştî em dorê minesê xilas dikin, derbas dikin, wê rojê de belkî sih erebe hene yan 40 erebe hene em derbas dikin û em derdikevin dorê seyara cem xwe deytnin, hemî sirê de ne. Em pey wê deh seyara em ê derbas bikin yan em karibin em ê 20 seyara derbas bikin heseb çiqasî em dikarin îstîlam bikin. Em derbas dikin bes bikevê merkezê de nûka em dorê istisnaî bilind dikin. Şiware em dorê wa dikin îro heştê heyva hefta em dikin heştê heyva hefta. Belê niha gelek cotkar hene rastî bije em tirsin ku rê were girtin êdî bajarê Dêrikê riya wê bê were girtin li bar cotkara dîtin neyê qebîlkirin meselen cotkarên herêmê em bijin genimê xwe bînin viderê wîn berê wa bidin cihekî dî weke Girziyaretê Çolê weke Qereçox. Îhtîmal heye ku mîra Qereşix were girtin? Niha mîra Qereçox destpêkê hate girtin. Niha tehwîlatê ji merkeza Qereçox tê Dêrikê. Yanî me ew jî îstîlam kiriye. Yanî gelek dere hatine girtin me îstîlam kirine. Heta me ji Amûdê îstîlam kiriye, me ji Tirbespiyê îstîlam kiriye. Bes mîra Dêrikê nayê girtin. Yanî mistewdeat me dagirtin xilas in mistewdeatê me. Sewama cem dokma xilas in. Niha tişta ji me tê xwestin em dikin heta me Yanî heta ji me hat me reyê xwe dane wan heta me sahê xwe yê zifit vekirin hem ser sahê deytinin yanî sahê resmî ERA ji me re nevekirine em ser zifta ê merkezê xwe deytinin heta ji me were em derê merkezê nagirin heta kemiyan ham dikarin hê jî îstîlam kin feraxatê cem e teqrîbê 9000 heta 10000 a jî heye. Baş e yanî wên herî dawî de weke saziya Mîrayê li bajarê Dêrikê peyama we ji bo felaha çi ye ji bo cotkaran çi ye yê ku niha xwedî gilî û gazin in Niha li paş min jî hemû kombîne dixwazin giliyê xwe bînin ser ziman. Peyama we, peyama te ji bo we çi ye? Xwedê niha rastî ez dizanim rexnê wa hene. Yanî bi çekî zehmetiyê ser dibînin. Yanî em hêvî ne ew jî bi çekî alîkariyê bi me re bikin. Yanî ew jî dibînin weda bi çavê xwe dibînin. Yanî hinek ji wan nizamin nesê xwe vekin, nizanin tiştekî çêkin em ji wan re çêdikin, em alîkariyê didine wan. Yanî em hêvî ne ew jî alîkariyê me re bikin û em jî alîkariyê wan re bikin înşallah. Em we gelek spas dikin. Serçava heval diyar ehle wesehla. Belarse peyama Hevseroka Saziya Mîrayê bo li bajarê Dêrikê birêz Leyla Îsmaîl bo rastî jî qederekî behsa sîstema îstîlama gelim kin li bajarê Dêrikê îsal bi çi rengî tê em bêjin wergirtin heta niha çend hezar ton hatiye wergirtin li gorî ku ji me re dayî ragihandin ku heta niha. 35,000 ton genim li bajarê Dêrikê heta van kîlan de hatiye wergirtin û bi rojane heta 2000 3000 jî têne wergirtin. Yanî mirov dikare bêje wate bi rojane deh qat re mextorek ku niha di dîmena de diyar dibe derbasî mîra Qereçûx dibe. Hemwextî va gilî û gazinê cotkaran yê ku heta sibê ji te re bêjim Aras xilas nabe. Niha heval Ehmed heger hin dîmen bide te Aras ev hêzmarek cotkar in, ev hemû niha xwedî gilî û gazin in. Hemû xwedî gilî û gazin in dibêjin kaxezê me nayê meşandin. Ez ê bi derê peyama we bikim Aras. Berê zema te baş be yanî çima kaxezê te nayê meşandin? Ê dorî ne. Dorî ne menasa dûr de ne. Mesela min 24 Hezîranê secilandiye heftê Tebaxê. Ê dûr e. Û yê piştî me re diqedimîne 29 Hezîranê qedimandiye heştê Temûzê hatiye. Yani tiştek xerîb e. Çima menasa dixerbite welê? Çend ton te hene? Min niha teqrîbî 21 ton aniye. Niha tombêlê te hevala lêle got meşîne. Niha dorê de me niha. Daniye dorê bes bê tescîla ewraq heta nûga bisecikî. Ewraq min re ne bes hê feqîrê ne. Ev sîstema îsal ku hatî diyarkirin ev sîstem bi dilê we yan na? Billah el-ezîm enî tişta mo jê fêm nekin ne bi dilê me ye. Em jê fêm nakine. Menasa weka min gotî te yê îro bisecilînê zûtir tê yê berî fitrekî derengtir tê. Çi manê? Saet saet ser çav. Bela rast rastî ne gilî û gazinê wa li ser her tiştî hene dibêje sîstema îsal ya ku bî elektronî em qebîl nakin. Dibêje rastî jî aras zilim tê de çêdibin, hîle tê de çêdibin. Kesê ku îro dora xwe bisecilîne siba dora wî tê. Kesê ku berî 15 roja dora xwe bisecilan dibê di exirê meha heşta û meha niha li gorî ku heval hevala em bêjin saziya mêra ji me re dayî ragihandin jî aras dibêje dor heta meha Nihan jî heye mela duê cotkar heta hingî jî genimê xwe bînin li vê saziyê û bidin. Yani rastî jî a rast bi kurt û kurmancî mirov behsê bike gilî û gazinê cotkaran hene li ser kemiyê hene, li ser sîstemê hene, li ser sera ku îsal ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve jî hatî tayînkirin û hatî sepandin li ser wî jî hene. Dibêjin me dixwest em par hişkesalî bû, par xêr û bêr tune bû, me dixwest em îsal Em vê xisara xwe ya par em biewdênin lê ev biryarê ku derdikevin, ev serê ku derdikeve rastî jî her tişt bin bin guhê hevdu daye ancak em ser û ser derkevin. Yanî rastî jî cotkar xwedî vê peyamê ne, xwedî va gilî û gazinan e dibêje dinya germ e, em dibînin di bin germahiya havînê de qatirayê me dibînin ji derve her şevekî ku em bi derê biexrin li ser me mehsûb e, her saetekî ku em ji derve dorê de biexrin li ser me mehsûb e. Yanî kesekî ku ji herêma aliyan yan ji herêma beravê yan ji herêma koçerat Em bêjin genemê xwe kiribê qatra da bianiyan ha mesela em bêjin 400 em bêjin çar werqe ne pênc werqe ne lê her şeva ku li derê biexirê dehqat têne ser û dehqat xisirê lewma wê peyamê dikin ku em bêjin dorê we bi zor werê meşandin bi xêr û silametî îsal sîstema em bêjin genim li bajarê Dêrikê xilas be yanî bi kurt û kurmancî mirov dikare bi vî awayî gilî û guhazinên cotkaran bîne ser zimana rast. Ji bona kê van agahiyan. Lê tenê dixwazim pirsekê bikim ji ber te jî te te wê de baş şopandiye diyar. Li gorî texmînên te ev wergirtina genim wê heta kengî berdewam bike yanî heta kengî wê xilas bibe? Aras li gorî ku ez şopênim bi rojane mirov dikare bêje ez tê Sawma bajarê Dêrikê ez diçim Qereçoxê ez diçim Girgê Dijwêr ez diçim Girziyaretê Çorê efan bibihorîne. Li gorî ku ez çopine rastî jî a rastî heta meha niha jî dehan jî bi vî awayî bimîne. Heta meha niha û dehan jî wî sîstema wergirtina genim li bajarê Dêrikê wê dewam bike. Rastî jî a rast lê no tu dibînî gelek qîloqal hene, gelek gazin hene, gelek em bêjin gazinê cotkaran li ser sîstemê hene dibêjin nayê meşandin. Niha hene cotkar min peyama we bi te re diyar kir dibêjin heta meha niha yanî pazdeh neh, şazdeh neh, bîstê neh ji we re dor hatiye dayîn pêwîst e di wê rojê de were genimê xwe bidin û vi derê pêşwazî bikin û rastî ji saziya Mîrayê lê dixwazin îstisnaata çêkin. Dibêjin dinya germ e heta meha niha û deha û heşta genimê me li ber tavê bimîne wê hemê xira bibe. Lewma dixwazin yanî divê di vê heyvê de meha heftan de hemû cotkarê bajarê Dêrikê genimê xwe xilas bikin. Lê te pirs min kir rastî jî tê payîn heta kengî ev sîstem dewam bike yanî îstîlama genim dewam bike. Li gorî vê sîstema ez dibînim li gorî va gazinê cotkar ez dibînim Heta meha niha duha jî îstîlama genim wê wê hebe aras. Belê. Diyar em spasiya te dikin got te her du alî anîn beramberî hev û te wa da fêmkirin bê li wê dekê êdî li navenda deboya Dêrikê ya wergirtina genim te bi me da fêmkirin û ragihand peyama wana ji bona kê xelkê jî gelekî baş bû. Nûçekanê me Diyar Hesam gelek spas ji bona kê te.